Berê ji xerata re digotin necar. Necarek hebû. Necarek hebû rabû padîşah halê xweş bû, zengîn bû, jin û zarê xwe xweyî dikirana padîşah jê erinî. Jê erinî got rabû gote xulamê xwe re got gava necar êvayê hat here bêje jê re bila bête ba me hêj here malê. Got îşê te pê çi ye? Got ji te re ne lazim e. Dibê rabû xulamî çû gote jê re got necar got li bê. Got padîşah gotiye bila bête mala min hêj here malê. Bila bête ba min hêj here. Rabû çû balê sekinî got padîşah min emrê te çi ye? Got necar îşev ez ê 1000 bar dar bînim bidim devê deriyê xwe. Tê va 1000 barê dar îşev de qet kî. Tu qet kî qet kî qet nakî ez ê serê te lê dim. Got necar tirsiya. Got padîşahê min wele 20 bûha jî belkî lê 1000 bar dar qeweta min. Got wa min ji te re got. Tu hûr nekî sibê serê te jê dikim. Dibê rabû necar çû malê bêmehde jina wî û zarokê wî şîv çêkiriye li ber we got were şîvê xwe got wele naxwim. Got çima tu bêmehdî? Got wele hal meselê padîşah ev e. Got de heyre ka were bixwe heta sibê jî Xwedê delîl e. Got wele ez xwarinê naxwim yê sibê padîşah serê min jê dike. Bê şîv nexwar. Şîv nexwar wextê razdana jina wî got hosta necar got got were razê wekî her car Xwedê yeke delîl hezar. Got Xwedê ji te razî be. Paşa gotiye sibê serê te jê dikim. Ev ha nikarim em dara qet bikim. Dibê rabû ew kir. Rabû neçû. Raneta heta sibê ma şiyar. Heta sibê ma şiyar pêşiya banga mela de taptapa piyê eskerê mîr hat. Çû ji nav xwe rakir got ka rabe me hev helal kin va eskerê mîr dengê piyê wa tê ê bê tu min binem serê min jêr kin. Dibê rabû jinayê rabû jina wî jî tirsiya. Tirsiya got tirsim serê wî jêr kin. Û teqteqa derî derî dan jina wî çû ber derî got kî ne? Got em in. Got necar şiyar e? Got e wele. Got necar li mal e? Got e wele. Got bila bê tabûtekî çêke va padîşah miriye. Got ha la îlahe îllallah Muhammed Resulullah necar min negote te re heta sibê Xwedê yeke delîl hezar. Necarê gewr li cî xwe li xwe kirin çû tabû jê re çêkir. Padîşah mir belayî stûyî de bû. Çêroka me çû nav deriyê rehmet lê bavê me heniya. Berê ji xerata re digotin necar. Necarek hebû. Necarek hebû rabû padîşah halê xweş bû, zengîn bû, jin û zarê xwe xweyî dikirana padîşah jê erinî. Jê erinî got rabû gote xulamê xwe re got gava necar êvayê hat here bêje jê re bila bête ba me hêj here malê. Got îşê te pê çi ye? Got ji te re ne lazim e. Dibê rabû xulamî çû gote jê re got necar got li bê. Got padîşah gotiye bila bête mala min hêj here malê. Bila bête ba min hêj here. Rabû çû balê sekinî got padîşah min emrê te çi ye? Got necar îşev ez ê 1000 bar dar bînim bidim devê deriyê xwe. Tê va 1000 barê dar îşev de qet kî. Tu qet kî qet kî qet nakî ez ê serê te lê dim. Got necar tirsiya. Got padîşahê min wele 20 bûha jî belkî lê 1000 bar dar qeweta min. Got wa min ji te re got. Tu hûr.